Allahu Ekber ve lillahil hamd. Leşkerî dîna û awazê kesê. Eyda we hemiya pîroz dikim û zê herim cem gişa eyda we gişa pîroz bê. Ha eyda mirovê xwe wa û ha eyda ehlê xwe wa û ha eyda hevalê min wa. Eyda we pîroz bê. Û em cejna serokê xwe yê herî mezin û bavê Kurdan pîroz dikin û em cejna miletê Kurd pîroz dikin. Em cejna pêşmergê xwe di sengera tev de pîroz dikin û em cejna miletê xwe tev de pîroz dikin. Bi rastî em dixwazin nêzîk ne dûr em vegerina welatê xwe û Xwedê dibike neke eyd jî ne weke ku hol miletê xwe bê. Baş e ne gerekî bes ne weke ku hol cem di welatê xwe de bê. Eyda we tev de pîroz be em erda Kurdê xwe û misilmana tev de pîroz dikin û her sal bi xêr û xweşî bin û eyda serokê me Kurdistanê jî em gelek pîroz dikin û înşala eyda bê jî hemî misilmana û hemî Kurda em her kir welatê xwe bin û em dejnê xwe bikin û pîroziya hevalê xwe û Kurdê xwe nî Rojava gelek dikin. Ev eyda hena her sal bi xêr û xweşî bê serokê me Serok Mesûd û Nêçîrvan Kak Mesrûr. û li Kurdê Rojava û Kurdê dinyayê timamî û li zarokê me li Ewropa û li Ferensa û li Kurdê me yê Sûrî û înşallah her sal xêr û xweşî bê li dinya alemê tev de Xwedê Teala xweşiyê bide alemê tevî. Kampa Domîs eyda we pîroz bê. Ev jî şekira dine me. Moçê mala ehla jî, moçê vadera jî digerê. Motê me malê saet 12 xilas dibê. Motê malê. Ez hatime eyda xalê xwe bikim û ya amê xwe wa bikim. Wezê li va da gerim. Wezê li va da ji xwe şara wa jî gerim. Saet 12 eyda me xilas dibê, eyda we jî pîroz.